Navê keziyên kesk e. Ez dixwazim destpêkê li ser vê yekê hinek rawestin. Çima keziyên kesk? Keziyên kesk ew keziyên ku me teva hêsir li ser wa barandin. Keziyên keçê me yê ku hatine birîn li ser goristana hatine hiştin û berê xwe dane qada şer. Ev ax bi keda we hatiye parastin. Keziyên wa keçên êzîdî yên ku bûna qurbaniya terorê. Keziyên wa keçên temenbiçûk yên ku bûna qurbaniya hişmendiya ku heta niha li ser gelê herêmê hatiye ferzkirin. Ji ber vê yekê me dît jin nasnameya vê herêmê ye û keziyê wê sembola herî bi wate bê ku em ji xwe re bikin sembol û bikin sembola vê hemleya hanakê vê projeya ha. Hemû gelê me kedeke pir mezin dan di ber parastina vê axê de heta rojê îro jî ev tekoşîn berdewam e. Em jî ji aliyê xwe de Ji herekê ji saziya xwe, herekê ji mala xwe destek bide ku vê projeya Hanakê îde em lingên projeya xwe, projeya rêveberiya xweser em temam bikin. Nabe ku em aliyê wê îkyolojî li paş bihêlin, piştguh bikin û em tenê aliyekî bidin pêş. Di baweriya me de wekî ku tê gotin mirov zarwê xwezaya xwe ne, derdora xwe ne. Hevalê me yê ku vê însiyatîvê re bûne, wê hejmarek mezin ser asta ser ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriye wê dara biçênin. Yanî ji dû piştî berevanî û vir de ev piştî berevanî ne tê de, ev karê ku leşkerê me dikin, karê ku şervanê me dikin, ev ev piştgiriya herî herî rewa ye ji va şervana re. Tu dara biçînî. Ne hema ev na dema tu dara diçînî tu hebûnê tekez dikî. Danî me kîsê kîsê axê û semadê wê niha dar tê de bêne çandin, dendikê dara wê tê de bên çandin bingeha wan a û wê vê ca dest pê ku wê bi hejmarekî wê bi hejmarekî melayîn a wê ha îro ev xuliya niha em tê de wê ji dû vê gavê wê bi melayîna dar li vê baxê wê bêne çandin, wê bêne belavkirin.